Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê mirîban û dilovan ji bo xelkê me yê Kurd li Sûriyê ku beşeke resen û jêvenebûyî ji gelê me pêk tînin. Ew gelê ku em wî diparêzin û canê xwe ji bo wî feda dikin û yên ku me soz da ku em wan û milkên wan biparêzin û her tiştê pêwîst ji wan re dabîn bikin da ku ew bi serbilindî û rûmet li malên xwe bimînin, bi xwe û bi welatê xwe Sûriyê serbilind bin. Xelkê me yê Kurd di heyama 50 salan de rastî nehekiyeke mezin hatin. Ku ji mafên xwe bêpar man û rastî siyasetên sîstematîk ên dûxistinê hatin ku hebûn û nasnameya wan kiribû armanc. Ji baweriya me ku serdema dadperweriyê divê bi edaleta li hemberî yên bindest û stemlêkirî dest pê bike. Fermana hejmar 13 ku ji aliyê birêz Serok ve çend roj berê hat derxistin. Weke gaveke eşkere tê ku tekez dike Sûriyeya nû ji bo hemû zarokên xwe cê digire û mafan li xwediyên wan vedigerîne bêyî cudakarî û dûrxistin. Derbarê paşeroja parêzgeha Hesekê û agirbesta pê re pêk hat. Wezareta Berevaniyê ya Sûriyê tekez kir ku ew di vê rêyê de bi ruhekî bilind ê berpirsyariya niştimanî û bi dilgermiyeke rast ji bo rawestandina rêjandina xwînê û avakirina çareseriyeke aştiyane ku yekîtî, ewlehî û aramiya welat biparêze berdewam e. Wezaretê her wiha tekez kir ku dewleta Sûriyê di rûbirûbûneke rasterast de li dijî rêxistina DAIŞê bû û hîn jî ye. Û berê jî amadebûna xwe ya tam ji bo wergirtina hemû zindanên DAIŞê li deverê û radestkirina wan ji wezareta navxwe re ragihandibû. Di dawiyê de divê Hesede bi xala rêkeftina 18 Îlûnê de û bi dema diyarkirî ya agirbestê pabend bin. Û em derbarê encamên armanckirina artêşa Sûriyê û hêzên ewlekariya navxwe de hişyariyê didin û hemd û sena ji bo Xwedayê alemîn. Rabbil alemin.